Gelek wilo hebûn sînema de ew filitîne em hevdû nas dikin yanî. 58 sal di serşewata sînema Amûdê re derbas dibin. Lê Hesenê Hemêdî yek ji wan zarokên ku ji agir rizgar bûbûn, dîmenên agir û hawar û qîreqîra zarokan ji bîr nake. Wekî vê rojê û mîna zarokên hevalên xwe, Hesenê Hemêdî nîv lêreya Sûriyê ji malbata xwe stand û berê xwe da sînema Amûdê da ku ew jî alîkariyê pêşkêşî şoreşa Cezayirê bike. Lê qedera reş gotineke wê cuda hebû. Gava gê ji me re gotin, taban me jî me got him em ê herin film jî û te bera li Cezayirê jî wê çaxê tu dî em muteatif bûn bi bi van bi van ewlo rê. Ne ne wek ana ewana dijminiya me dikin bi rastî. Şiûrê me şiûrekî wilo xweş bû me digot em ê herin film ji xwe re sînema. Sînema yanî him û em çûn sînemê û Û piştî tedî bû roja din mew'id dan me got hûn ê saet 6 bên sînema. Hesenê neh salî wê çaxê bi eşq derbasî salona sînemayê bû û tevlî ku rêvebirê sînemayê hişyarî da ku mekîneya gerandina fîlm germ bûya lê di bin zora biryara berpirsên ewlehiyê li Amûdê fîlm berdewam kir. Ji germbûna mekîneya fîlm agir bi sînemê ket û ji ber ku ban û kursî û qata jor ku jê re loc tê gotin ji daran bû, agir zû belav bû û di riya zarokên şewitî re hate veguhestin salona sînemayê. Zarokên ter û nazik bûne êzingên agir. Hinek şewitîn û hinek fetisîn, hejmarek ji zarokan jî dema xwe di pencereyê re avêtin, ketine bîrê de. Dikan jî çilo bû deriyê wê di sînemê de bû bes girtî bû. Dîwarê wê ji derve bû yanî oda wê na ji derve bû ya jê digot dikana Mexsûdo. Çû elm da got wela hinek wa dikan heye û hinek zarok tê de nin û ji bo haya we jî hebe. Ji pişt dikanê de dikan qul kirin, qazma anîn, qul kirin û şibakak tê de vekirin û em wilo ji wir em kişandin. Xelkên Amûdê bi hawara zarokên xwe vehatin û gelek ji wan mîna Mihemedê Deqorî piştî ku hejmarek ji zarokan rizgar kirin bûne qurban. Roja diduwan ji agirê sînemê perdên reş li ser malan hatine berdan û li ser goristana Amûdê Dengê qêrînên dayikan li asîmanan disekinî. Gotinek jê hene heta laşê wa xuyanî nekir. Asarên wan hebû tilî û nig û dest û wilo xistin tirbekê ana tirbek li vir heyî giş ev tiştana dan hevdû xistinê û navê heft heba li ser danî û evana a heftayî. Tişta xuyanî nekir yanî cenazeyê wa xuyanî nekir. Şewitî bûn dewibî bûn dewibî bûn bûbûn arî bûbûn Û piştî wê hilm hebû li Amûdê. Hilma şewatê mero li Kuba hilmek dihat mero. Heya ci ew hilmaya heya birin ji wê dikê şûştin. Roja sêzdehê meha Çirya Paşî sala 1960 rojeke reş bû di jiyana xelkên bajarê Amûdê de. 283 gul ji nava malên bajêr hatine qurmiçandin û li şûn wan salana dayik û bavên kezeb şewitî Vê karasetê li bîra xwe tînin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Amûdê.